Merheba ji we re, hûn bi xêr hatin Kurdish Lessonsê. Ez Gulê. Kesên ku nû hatine kanala min, hûn hemû bi xêr hatin. Û kesên ku her car vîdeoyê min temaşe dikin, hûn jî dîsa bi xêr hatin. Weke hûn dizanin ez bi piranî vîdeoyên gramerê parve dikim, vîdeoyên li ser rêzimana kurmancî. Lê îro vê roja yekşemê min hin vîdeoyên bi zimanê rûsî guhdarî kirin, temaşe kirin, notên xwe stendin û paşê min got ez çima vîdeoyeke Civatê çênakim, civatê suhbetê çênakim. Û min telefona xwe anî, danî ber xwe û dest pê kir. Ya bi rastî ez nizanim ez ê ji we re behsa çi bikim, lê ez ê bipeyivim. Çi hat ber devê min ez ê bibêjim, okey? Min behsa îro kir, min got vê roja yekşemê, îro sêzdehê Nîsanê ye. Ez dîrokê baş dizanim ji ber ku doh dozdehê Nîsanê salvegera salvegera daweta me bû yanî sala borî weke doh daweta me hebû û me me pîroz kir me pîroz nekir ez nikarim bibêjim me pîroz kir lê ez û mêrê xwe Ez û hevjînê xwe em çûn Mêrdîna kevin, serê sibehê zû em li bajêr geriyan, meşiyan, em çûn sûkê, xweş bû me bi hev re taştê xwar. Erê me salvegera xwe wisa pîroz kir, gelekî xweş bû. Piştî wê ez vegeriyam malê, em vegeriyan malê, ew çû dikanê. Dikaneke wî heye. Ew çû dikanê, ez jî hatim malê û min dersa koma beginnerê çêkir. Bi koma beginnerê re dersa me ya axaftinê hebû û min ew çêkir. Piştî wê jî, piştî dersa koma beginnerê derseke min e taybet hebû bi serhildano re û piştî wê jî me şîv xwar. Û nizanim êvarî min çi kir. Bi êvarî nayê bîra min bi rastî piştî şîvê min çi kir? Nayê nayê bîra min. Bawerim me li YouTubeê temaşe kir bi hev re û me çave xwar wisa. Û vê sibehê jî em gelekî zû rabûn. Ya rastî ev demek e, ev nêzî du hefteyan e ez û mêrê xwe em gelekî zû şiyar dibin. Yanî berî hefta çavê me vedibin. Berî hefta, berî saet hefta çavê me vedibin. Tu dibêjî qey li mala me dîkek heye, dîk. Na, dîk tune, ti dîk nabêje ü ü ü roj baş, şiyar bibe. Lê ez bawer im em wilo elimîn, em wisa elimîn. Û xweş bû, tu dizanî em şiyar dibin, em qehwê vedixwin, em cil û bergê xwe li xwe dikin, saet hîn heşt û nîv e, roj ji me re dimîne. Û me biryar da vê sibehê me got em herin cem mala dê û bavê wî, yanî me mala xesûya min û xezûrê min, me li wir taştê xwar, me qehwe vexwar û me piçek bi hev re tiştin temaşe kirin û em vegeriyan mala xwe. Yanî min ji we re got min li vîdeoyên bi rûsî guhdarî temaşe kirin. Ji ber ku îro dersê min tune bûn û min xwest ez tiştine bi rûsî temaşe bikim, guhdarî bikim, min kanaleke nû keşif kir. Navê wê Yaros, Yaroslav bû navê kanala keçikekê ye, kanala jinekê ye. Ew vîdeoyên bi zimanê rûsî çêdike. Min jî got ez jî çêkim. Û sibê Sibê ez û mêrê xwe em ê herin Rihayê. Riha bajarekî nêzî Mêrdînê ye. Bi tirkî ji wî re dibêjin Urfa, Şanlı Urfa. Bi kurmancî em ji wê re ji wî re dibêjin Riha, Riha. Û li wir xwendekareke me mêvanxaneyek vekiriye. Wek hostel, hotel, mêvanxane wek guest house vekiriye. Û wê got îlleh, îlleh, îlleh divê hûn werin. Wê gelek caran ji me re digot hûn çima nayên, ez dixwazim hûn bibin mêvanê me, ez dixwazim hûn wir bibînin. Û me jî got baş e, em ê werin. Em ê sibê herin, em ê sibê herin Rihayê û du şevan li wir bimînin. Ji ber ku em ê li wir bimînin, min dersên xwe yên roja sêşemê, dersên xwe yên nava rojê taloq kirin. Min taloq kirin rojên din yek çarşemê, yek pêncşemê min eyar kir, min safî kir û belkî em li Rihayê herin Gola Masiya. Hûn dizanin li Rihayê goleke gelekî bi nav û deng heye. Ji wê golê re dibêjin Gola Masiya û stranek heye. Gola Masiya te na na rindam tê de dibe. Gelekî xweş e. Navê stranê Gola Masiya. Masî, Gola Masiya. Û Em ê herin Gola Masiya. Em dixwazin helbet xwarinê bixwin. Li Rihayê goşt gelekî xweş e. Ciger yanî kezeb gelekî bi nav û deng e. Em bawer im em ê ciger bixwin, em ê li derdorê bigerin. Ez nizanim heke em herin Girê Miraza, Girê Miraza bi tirkî jê re dibêjin Göbekli Tepe, Girê Miraza. Em ê herin wir, em ê herin Gola Masiya, belkî em li mizgefta bigerin. Lê em bi piranî dixwazin li nava bajêr, li sûka kevin bigerin. Ji ber ku li gorî min tiştên herî xweş li bajêr in, li sûkê ne. Ez ji sûkên kevin pir hez dikim. Ez ji sûkên kevin pir hez dikim. Belkî ez li wir vîdeoyekî jî çêkim wek vlogeke piçûk. Em ê binerin. Û vegera me jî ez bawer im vegera me wê roja çarşemê sibehê zû bê. Divê em roja çarşemê sibehê gelekî zû vegerin. Ji ber ku dersên min hene û ji xeynî Ji xeynî wê jî divê mêrê min were û dikana xwe veke. Hûn dizanin esnaf yanî dikandar, kesê ku dikanên wan hene divê dikanên xwe vekin û li ber dikana xwe bin. Heke tu li ber dikana xwe nemînî, muşteriyên te, derdora te we bibêje tu çawa dikandar î, tu çawa esnaf î, divê tu dikana xwe vekî, rast e. Ji ber wê divê em zû vegerin. Û ez binerim mesela vê heftiyê 40 hêviya min e. Bisekin. Ev hefteya borî ye. Yani ev hefte, ev hefte xilas û hefteyek vê hefteyê gelek dersên min hebûn. Hema hema her roj dersên min hebûn. Duşemê, sêşemê, çarşemê, pêncşemê, înê û şemiyê jî hebûn. Min tev de 22 ders çêkirin lê hin ders ji van dersên komî bûn yanî ne saetekê lê du saetan ez peyivîm. Ez dibetilim di dersên komî de ji ber ku ez dixwazim hemû xwendekarên min jî bipeyivin wek hev û ji ber wê ez hemûyan her car dipeyivînim. Ez dikim ku ew xeber bidin bipeyivin, ev jî min diwestîne. Û komên beginnerê piranî qelebalix in. Mesela di beginnera me ya nû de heşt kes hene, heft kes tên dersê, heft kes pir e. Yanî ne pir e ya rastî li heke tu weke mamoste bixwazî hemû xeber bidin, hemû bipeyivin, pratîk bikin. Tu yê bibetilî. Lê komên din wek elementary ew komên min ne gelekî mezin in, çar kes in, pênc kes in û ez nabetilim. Û ji ber ku komên elementaryê piçekî baştir dizanin, tu ne mecbûrî her tiştî rave bikî, explain. Lê ji bo beginnerê heke şaşiyên wan hene an jî tu peyveke nû dibêjî, divê tu her tiştî rave bikî. Ew piçekî zêdetir enerjî dixwaze. Erê. Û vê heftiyê yanî ji çardehê Nîsanê heta bîstê Nîsanê. Sibê sibehê dersên min hene, piştî nîvro em ê herin Rihayê û min got roja sêşemê nava rojê dersê min nînin, êvarî dersê min hene û roja çarşemê jî pir dersê min tune ne, niha sê xuya dikin belkî ew bibin çar. Pêncşemê pir dersê min hene ji ber ku hem dersê taybet hem jî dersên komî hene û roja înê jî dersên min gelek in, pênc dersên min hene. Û roja seftê jî roja şemiyê jî dersa komî heye. Û îro dersa dawî ya Fransî hebû. Ez neçûm. Ez îro xwendekareke tembel bûm. Ez neçûm dersa Fransî. Û hefteya bê heke ez neşaş bim Elementary asta elementary dest pê dike. Ez ê ez derbasî asta elementary bûm yanî min beginner xilas kir û ez ketim ezmûnê ezmûna min jî ne xirab derbas bû min derbas kir û em ê dest bi elementary bikin lê mixabin ez fransî naxwînim. Divê zêdetir bixwînim lê ez bawer im Ne xwendekareke jî hatime. Ez carnan Duolingo çêdikim, carnan pirtûka me dixwînim, pirtûka dersê û carnan notên xwe dinerim. Lê divê ez bi rêk û pêktir zêdetir bixwînim, bixebitim, dubare bikim. Ez gelek tişta dizanim lê ji ber ku ez dubare nakim ez ji bîr dikim. Heke tu dubare nekî tu yê ji bîr bikî, ne? Erê bi îngilîzî dibêjin çi? If you don't use it, you lose it. Heke tu bi kar neyînî, tu yê winda bikî, tu yê ji bîr bikî. Eynî tişt ji bo Fransîya min jî derbas dibe. Û wisa yanî min ev vîdeo vekir û min xwest tenê ez piçekî bipeyivim bi we re. Ez hêvî dikim hûn yekşemeke xweş derbas dikin, yekşemeke li gorî dilê xwe û yekşemeke rehet û bê kul û bê derd û bê problem. Ez ê niha bigirim bes e ez westiyam va bû 13 deqe ez pelpelê dikim ez dipeyivim. Pelpelê dikim wek ez dipeyivim okey wek Erê ez pelpelê dikim. Ez dipeyivim min li serê we êşand heta vîdeoyeke din di bimînin di nav xêr û xweşiyê de û li xwe baş binerin bi xatirê we.